Mijûl Xanim diçe betaliyê. Piştî ku Sêrbaz Xanim şîv bi Silek Xanim re xwar, ew vegeriya malê. Êdî dereng bû. Di vê dema dereng de xelkên navendşehîrê hemû raza bûn. Na, yanî hema hemû. Ew kî ranezaye? Ka hele em binêrin. Ev Mijûl Xanim e û ew her dem mijûl e. Wey! Mijûl Xanima reben. Ew deqekî hêsa nabe. Hindik maye ji hal bikeve. Sehîra jîr, ji Mijûl Xanim re alîkarî bike û hundir paqij bike. Ji ber ku tiştek nemabû bike, Mijûl Xanim bi dileke xemgîn çû ser textê xwe. Piştî xeweke giran Mijûl Xanim rabû. Wê dixwest karekî bike. Seydayê bijîşk qenc kiro. Bi rastî jî ez nizanim şaşitî di ku de ye. Binêre. Ji kerema xwe re Mijûl Xanim tu dikarî hinekî aram bibî? Baş e bijîşk qenc kiro. Ez hîs dikim ku baştir im. Na, na Mijûl Xanim. Ya baştir ew e ku tu hinekî hêsa bibî. Yanî herim betaliyê? Berovajî, divê ez timê mişûl bim. Pirsgirêk ew e ku tiştek tune ez bikim. Ha ha ha! Qet tiştek tune ye tu bikî mijûl xanim. Ez dizanim tu çiqasî kar dikî. Dubare dikim. Divê tu hêsa bibî. Kêmanî deh roja. Ez dizanim te bişînim ba kê. Tiştê ku ji her tiştî bêtir Mijûl Xanim hêrs dixist, betalbûn bû. Ez ê qe nebe alîkariya wan kesên ku bijîşk qenc ku roj min radîtine bikim. Roj baş, ez Mijûl Xanim im, bijîşk qenc kiro ez şandim. Roj baş, em benda te ne, ez Narîn Xanim im. Ez Sazê Xanim im. Oh. Ah. Feleze. Bedaliya Mijûl Xanim bû kambaxî. Ji ber pakbûna Narîn Xanim, rêkûpêkbûna Sazê Xanim ew bêçare ma. Sebra Mijûl Xanim ewqasî tune bû. Lewma piştî sê rojan ji ber bêkariyê ew vegeriya malê. Aw na! Ji dema ku ez li vir bûm paqijtir e. Dem baş Mijûl Xanim. Tu çawa yî? Wey li min çi bûye? Çi bûye Mijûl Xanim? Hele binêre, secade wek zêr e û li bek toz tune. Çi bi mala min hatiye? Ez ne hewceye paqijî bikim. Ez ê rojên mayî yên betaliyê çi bikim? Wey li min, wey li min! Min çi kir? Xwedê min nehêle. Hemû şaşitiya min e. Hele ka bisekine. Sêhra jêr dûr here. Paqijbûn bila winda be. Sêhra jêr bihêle bira beteliya ser bikeve. Bi şev û ronî alîkarî xanim bîne. Dem baş, tu çawa yî? Ez hatime vê heftê li vir bimînim. Xelkê min gazî mala xwe dikin. Bi rastî gelo çima? Ez jî nizanim. Dikarî çentê xwe vira daynî. Xem nake alîkar xanim. Ez hîs dikim em ê vê heftê pir dewlemend derbas kin. Tu heman wek ku bijîşk gotibûyî yan jî wek ku divê bigota.